Gelli hilgirti yesser melli rengere hege her gelli hilgirti yesser melli şavene her kesile ye şahiyo hoş ya dilli şavene her kesile ye şahiyo hoş ya dilli. Havadan! Çek! Serbest! Temel ve şoreşe şehiden meri mezin mera vek mirasaki hişti. Gerek ku em xwedî vê şoreşê derkevin. Em mirasa ku şehîdên me rê mezin ji me re hiştî, ev bû 13 sala ku astekî tekbîr mezin da em diparêzin, em dimeşînin gerem lê xwedî derkevin. Gelê me xwedên tekoşîn, xwedan şehîd, em kêleka vê gelê xwe ne, me gelê xwe parastî heya roja îro. Ev 13 sal in dikeve sala 13 gelê me bênavber kêleka hêzê xwe leşkerî sekiniye. Em dizanin li ser Sûriyê êrişekî pir mezin li ser gelê bindest heye. Li vê derê gelê Durzî em serkeftina wan ku îro li hemberê dagirkerî hemberê qirkerekî tekoşîn dikin em wan pîroz dikin. Hêza ku em digirin ji gelê me, ji serokê me, şehîdê me ye. Ji ber vê yekê em vê rojê ji hemû gelê xwe bindest taybet serokê xwe pîroz dikin û şehîdê xwe pîroz dikin. Ev şoreş destpêkê ji destpêka wê heta roja îro bi kedekî pir mezin hatiye avakirin. Bi keda hezaran şehîd hatiye avakirin. Ji destpêka şoreşê de bi derfetên pir kêm û pir biçûk û pir zeîf hatiye avakirin. Heta em geştin roja me îro bi hezaran hevalan şehîd ketin û hevalan hevalên me birîndar bûn û gazî bûn. Em dixwazin Sûriyek demokratîk bê. Wek dibên gelê Kurd, Ereb, Siryon, Mesîh yani em giştî dawî de destek bin û li hember vê zilmetiyê tê kirin em derkevin. Şetan.